Niha jî me li stûdyê mêvendariya birêz Ednan Mustafa endamê Desteya Rawêjkariya PDKS kiriye de ku bêhtir şirovê li ser rewşa wan kesên ku li Efrînê têne binçavkirin bikin. Mamoste Ednan, tu bi xêr hatî beriya hemû tiştekî. Ev kiryarên berdewam yên li Efrînê me li ser revandina wan û serbestberdan li hember pere. Ji dema ku ev ê Bijin diyar dê dest pê kiriye û heta weke niha ew kesên encamder têne sizadan, bi taybetî dema dawî ewa li Komîteya Reddil Mezalim. Yanî ew jî nakeve çarçova karê wê de ku mafê xelkê vegerênê? Rêz û silav ji we re û ji karmendên Arkê re û ji temaşevan û guhdarên Arkê re. Gelek spas. Berî wî ez sersaxiyê ji malbata Doktor Adil Zeynel re dixwazim ji bo birayê wî çûyî dilovaniya Xwedê, rehma Xwedê lê bê û cihê wî cenet bê. Bira ku meselê Efrînê tu dibînê her carê yanî bi rastî îro em di wê dengkirinê de bîn her carê çiqas zêde dibin mezalêm ew yanî va întihakat zêde dibin û pir dibin tu se dikê çiqas teqarîr derdixin. Ev qas kes hatine girtin, şûnê ji wan re bibe radiek yanî bibe maniek ku wana negire dest ji wa karî berdin, em dibînin hîn roj bi roj zêde dibe. Teban sebeb gî pere ne, ev xelkê direvînin giştik wellahî piraniyê wan ez bi şexsî nas dikim û yek jê ew ê Misteşûr we gotî Hec Qasim û Hesen û pira bi navê wî yanî ez pira nas dikim. Xoşboşê me vê re hebî ti eleqet xwe ebeden bi îdara re tune bîn. Bes mişkile ne meselê ev tohmak cahêz e. Miletê Efrînê qey ma gê bi îdara re bî giya zariye wan li cem wan hikûmetek bî li wê derê û îdarak dimeşand. Neçarî bû. Neçarî yanî mecbûr vê re bidin bistînin zariyê xwe biseclînin eger bê derkin nobak heresê derxin nobak heresî yê kal yê can hemî derdixistin yanî kar pê dikirin wana ji neçarî wê kara dikirin ne ino bi wê waqiî razî bîn ew wê kara dikirin. Îcar milet em bibêjin xeyo bi ser îdara ve bî salek, du sal, sê sal, çar sal nema temam bî. Ji ber evana wextê ve xelkî direvînin dibin grûpek tê ev grûpê bi navê Ceyş Wetenî me'el esef bi navê Ceyş Wetenî xelkê direvînin dibin li cem xwe her kesî mehkema xwe heye pera jê werdigirin û berdidin. Grûpek din tê ew jî wan digirin. Yanî ti wesîqa nadin dest wana vayî teswiyet weda çêkirî ti car din nêgirtin û nêrevandin. Eger bibin mehkemê, bibin cem qadî. Yanî mamoste Adnan di vir de yanî îhtimal e kesek bêhtirî carekê were desteserkirin û ji bi hember fidye were serbestberdan? Mişkile her fesîlak wê bigire û dibe deh cara jî bê girtin. Ji ber niha kesin hene wextê wana dibin dibin mehkemê, dibin Efrînê mehkemê. Li mehkemê kaxetke didinê eva hatî girtin vî teswiyet wed'î xwe çê kirî, pere dane, derîba xwe çê dayî, ew hepis hilketî berdidin wî carik din nagirin. Bes ev fesaîl çi dikin? Ji xwe re digirin, ser destê xwe dibin cem xwe li hepsa xwe veşirtî dêlin ka vaqa pere bide em ê te berdin. Tê berdan fesîlak din digire dibê ya bo berê wê fesîlê anê ez girtim Semerqende ya Feyleqe Şamê ya Cebe Şamiyê navê wan jî pir in. Wan berê e girtibî min pere dan dibê çênabe te pere dan wan dibê tu perê min jî bidê min. Yanî ji ber wê her car û du car û sê car û çar car Ev siyaset mamoste Ednan ev anha ku tê kirin girtina we li hember pere we servis birdin bi çi corî bandor li xelkê Efrînê kiriye? Bandor li xelkê Efrînê kirî anha berê te dî vegerek xweş hebî milet vedigerî anha veger kêm bûye ji ber va kiryarê tên çêkirin veger kêm bûye milet êcar em ne tên wekê vegerê. Ji berî vê yanî ne mûsim bî ne der bî çîçik milet vedigerî milet kêfxweş dibî vegerê welew diçû rojekê duduya tehqîq dibû gi çi dibî bes dihat berdan diçû ser mal û milkê xwe anha ew firseta jî ew derfeta ji dest xelkê girtin. Yanî nema milet kanibe vegerê. Milet nema dilê xwe dixwaze vegerê. Ji ber dibînê çi li Efrînê her roj, rojane çê dibe. Yanî zêde dibe û ez dibêm gerek niha me got însanê Efrînê bûyî tûnî xeyo derketî nûbak heresiyê derketî şê. Tabi ev darê dibirin çi ne? Yanî dar jî PYD bîn. Darê zeytûnê jî hemî li pêş çavê wan e bûne însan dara dibirin. Yanî mişkile ne li ber însên mayî. Tiştê li Efrînê hemî yanî haşa dewarê Efrînê dîsa ne serbest e. Dara Efrînê ne serbest e. Ke eno gil pêş çavê wan e bûne PYD û derin dara dibirin û derdikin. Ev ê red el mezalê min jî di qenaetê min de gerek yanî navê xwe. Wana temam bi kar tînin. Yanî dibê evê mezlûm hat cem we gilî kir biqewtînin. Gu nedinê. Ev Reddil Mezalim e. Reddil Mezalim çi dikin? Reddil Mezalim çi îş kirî li Efrînê? Îtîlaf tebenî kir ev quwetek eskerî ev ino tabi'ê muarade ye. Şaşbînek mezin kir. Ev ev ne ne muarade ye û ne tabi'ê muarade ye. Baş ez dixwazim tu ronahî bixê ser karê Komîteya Reddil Mezalim de mamoste. Çi kir dema Çend rojên borî ku li Efrînê bû. Reddil Mezalim wexta çû û li şiyê rûnişt û tev Ebû Emşe û karê xwe kirin derkin esas ê her tiştê dûxri bê piştî derketin hatin Efrînê mubaşereten dîsa Ebû Emşe hemî mixtar kom kirin û wicihayê gunda kom kirin û got çênabe got ev Reddil Mezalim ji xwe re hatiye ji bo îlamê. Yanî mafê kesî jê re nevegerand? Na na û neyê vegerne. Û nekanê vegernê ji ber qerar ne bi dest wan de nekanin vegernin. Eger Tirkiye dextekê li va fesaîlna neke mustehîl e çê bibin û ne ê vegernin. Bila sed lijne herê û sed reddil mezalim çê bê yanî hîn derin va fesaîl henekê xwe bi wan dikin û hatiye parîk nan didin wana û û diherin mala we ava we hat we serdana me kir û zêdî wê tiştik nakin. Reddil mezalim tiştî nake û ne ê bike. Gelek spas ji bo birêz Ednan Mustefa, endamê Desteya Rawêjkarî ya Partiya Demokrata Kurdistanê Sûriye li ser ve birçavrûniyê ku te dan. Gelek spas ku tu bi me re bûyî. Temaşevanê hêja vê ayê em gihiştine.